Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya rojeva îro de li gel we me. Pênc sal berê rêxistina hov a terorîst DAIŞ berê xwe da Şingalê û yek ji dirindetirîn fermanên li dijî gelê me yê Êzidî li dar xist. Bi sedhezaran hevwelatiyên Kurdî Êzidî bûn armanca van dirindeyan. Bi hezaran şehîd, birîndar, ji warê xwe, ji mala xwe koçber bûn. Ev roj bû rojek reş ku her di hizra netewî ya Kurd de û di karasatên mezin ên dîrokê de cihê xwe di mêjûyê de girtin. Di destê yekem de Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Pêşmergeyên Kurdistanê, sazî û dezgehên Kurdistanê her hewl dan aştî, ewleyî, aramî û hêviya bi pêşerojek umêdwar li Şingalê biçînin. Her wiha hewlên danasîna vê jenosaydê di asta navdewletî de jî her didomin. Du dezgehên herî pêş di nav vê xebatê de Komîteya Bilind a Jenosayd nasandina Karesata Şingalî û Rêxistina Navdewletî ya Êzdî Hollandî ne. Mêvanên bernameya Rojeva îro peyvdarê Komîteya Bilind a Jenosayd nasandinê Husên Qasim Hesûn û Serokê Rêxistina Navdewletî ya Êzdî Hollandî Heso Hormî ne ku her du ji stûdyoya me ya Duhokê beşdariyê dikin. Destpêkê de em diçine nik Kek Husên. Silav Kek Husên. Pênc sal bi ser jenosayda DAIŞ'ê dijî gelê me yê Êzdî li Şingalê derbas dibin. Vê rojê destpêka roja jenosaydê hûn çawa pênase dikin? Gelek spas, êvar baş birayê birêz. Êvara mêvandarê me mêvandarê cenabê te jî bi xêr. Bi rastî li destpêka tawana cînosayê dijî Êzidiya, cenabê Kak Nêçîrvan ew kate Serokê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê bû li hevdeyê heyva çar 2014 Lijneke taybet ya bilind lijna bala pêk îna, navê wê jî Lijna Balaya be Cînosayid Nasandinê Kurdanî Êzîdî pêk hate ayînî û netewekanî tir û herê ji wê tarîxê jî de vê lijnê kar dest bi karê xwe kir. Mecmûeke geleke berfireh mezin ji belge hatiye komkirin û piştî hingî jî Cenabê Kak Nêçîrvan tewcîhat dan, Ev kêza kêzekî duwelî ye, tawan tawaneke navdewletî ye. Ebê kar li ser bête kirin ser astekî navdewletî û ebê ev biryar li ser vî vî kêzî jî bête dayîn li ser astekî navdewletî û herwiha li 2017 cenabê wî biryar da resmî No ev kêzê cînosayda a Kurdêd Êzîdî û pêkhateayînî û netewekanêd êd Kurdistanî yêd dîtir jî bikevne ber destê tewcîhat dane lijna a bala hewl biden dadgeheke navdewletî wekû dadgeha Yugoslafiya pêşû an rewenda bête damezrandin an jî opşînê duwê jî dadgeheke têkel a muxtelet li vêrê. Û heta nuha min berdewam in li ser her du qonaxa, qonaxa komkirina edilla û qonaxa em van edilla û van belge teslîmî kê dadgehê bikin, tewecûhatê cenabê Kak Nêçîrvan gelek diyar in û wadih in, nuhu divê bê li ser astekî navdewletî çengû navê lijna wî lijna cînosayid nasandin û cenabê wî zanî Hey'a Qezaî û dadgehên Iraqê bi vî rengî neşên biryarê li ser van tawana bidin ke tawana cînosayîd e çengû madeke cînosayîdê an tawanên nêvdewletî li destûrê Iraqê an jî li Kîtab Qanûn el Uqûbat li Iraqê de nîne. Tiştê ê giring li vê meselê bi rastî li mêjû de ke tu berê xwe bidî tê yekemîn car e Encûmenê Asayîşê Neteweyê Yekgirtokan biryarekê biryarek dan jimara biryarê 23 79 li 2017 lijneke ferîqekî tîmekî taybet bi serperiştiya cenabê Kerîm Kerîm Xan muhamêkî Brêtanî ye hate damezrandin bo komkirina harîkariya hikûmeta Iraqê bo komkirina edilla û bo dadgehkirina van tawana. Kek Husên em dê vegerin wan Kek Husên em dê vegerin wan babetan. Lê ev em ger ger em vegerin wê roja berî pênc salan. Hîn gava ku DAIŞ ber bi Şingalê ve hatî û ketî Şingalê de gero ew yek ne sinyalek. Pêkanîna jenosaydê bû ji cîhanê re jî. Gelo cîhana derve, cîhana demokratîk çima nehate deng? Wekî komîsyon di vê babetê de ev babet we girtiye dest. Cîhana derve çima nehate deng, çima rêgiriyek li hemberê kiryarên jenosaydê ên DAIŞ'ê nekir? Bi rastî ez spasiya cenabê te dikim pirsiyareke li cihê xwe de ye û pirsiyareke geleke giring e û pêwîst e mirov vê pirsiyarê bike. Heke ez bersiva birayê xwe bidim bi rastî du sê nuqat heyne. A berî heta niho cîhazekî qedaî ew sîstemekî justice system, judicial system, cîhazekî qedaî alemî Heta nuha çênebûye î mutekamil î bikaribe mualeca hemû kêzêt tawana û dadgehê bike. Ma baştirîn cîhaz ew e Dadgeha Tawanên Nêvdewletî li bajarê Lahay. Ew jî Muaheda Roma nîzamê wê qanûnê micalê nade dawekarê giştî niho heta heke welat ne endam jî bê Bikaribe lêkolînê lê bike. Ev e sebeba yekî, cîhazekî qedaî mutekamil heta niho nehatiye çêkirin li vê dinyayê. Ya dî jî bi rastî îrada siyasî ji kêzêd yasayî taybet tawanên nêvdewletî û cînosayîd îradeke siyasî ya cerî divêt. Me dît îrada siyasî ya cenabê kak Nîçîrvan ya cerî bû her roja berî ku ev cînosayîd e û roja berî ku Bila dadgeheke navdewletî kar li ser vî ewî bike. Lê mixabin hikûmeta Bexdayê berê xwe dite vî kêzî weke kêzekî mehellî û edem tedexul fî şuun daxilî ye û rêgir jî bû bi rastî projeyê nasandina van tawana wekû tawanê cînosayîd. Her wiha Îrada siyasiya duwelî jî bi rastî gelek kêm bû, çengu Encûmenê Asayîşî Neteweyê Yekgirtokan dikarî weke îrada siyasiya duwelî vî kêzî van tawana tehwîlî dadgeha tawanên nêvdewletî bike li bajarê Laheyê weke çawa tawanêd Sûdanêd Karfûr û tawanêd Lîbya her do jî ne endam bûn li Muaheda Roma û dadgeha tawanên nêvdewletî belam Encûmenê Asayîşî Neteweyê Yekgirtûkan her do kêza tehwîlî dadgeha nêvdewletî kirin. Bes kêzê tawanê li Sûriye hatîne encam dayîn û li Iraqê hatîne encam dayîn tehwîl nekirine dadgeha nêvdewletî. Yê Sûriye kombûn li ser hate kirin û biryara li ser teswît li ser hate dayîn lê mixabin Rûsya û Sîn mavê vîto bi kar anî. Belam tawanê dijî Kurdanê Êzîdî û pêkhateayînên tewekayên dîtirê Kurdistanê heta niho eslen kombûn li Encûmenê Asayîşî Neteweyê Yekgirtûwekan û teswît li ser nehatiye dayîn. Vêca weke min gotiye birayê xwe îrada mehelliya Iraqî nebû, îrada siyasiya duwelî nebû, ev kêza as it should be yanî gerek bû bi çi rengî bi wî rengî Yê qanûna duwelî û ê qanûna duwelî li însanî dibêjê nehate mualecekirin ji ber ji ber van esbaba sebeba dî jî em hemû dizanin yanî mixabin siyaset tehekumê bi qedayê qanûnî dike ê duwelî ya dî jî em zanin ev wicûda DAIŞ û hatina DAIŞ li Şingalê û tawanê DAIŞ û vê mesahê bi hemû bigirin li Sûriya û Iraqê. Xelkek heye dibêje muhelilê siyasî dibêje nav muamereke duwelî bû hinek hinek etraf heyne navên navên meselen lijneke lêkolînê lê çê bibê çend ku heta ke tu berê xwe bidî vê lijna lêkolînê ser be û encûmenê asayîşê ka Kerîm Ehmed ka Kerîm Xan tenha bes lêkolînê li tawanê DAIŞ dike çênabê lêkolînê li tawanê di kesek grûpî dî bike. Belê. Û tawan Kek Husên em dê vegerin Madê wê heye nekte. lêkolînê Belê. li sê tawana bike. Tawana cînosayîd, tawana tawana cînosayîd, tawana dijî mirovayetî, tawana genc. Belê. Tenha eva îxtisasatê di vê di vê ferîqê ne. Belê spas Kek Husên em dê vegerin ba te. Kek Heso bi qasî ku ez dizanim rêxistina we rêxistina navneteweyî ya Êzdî û Hollandî niha statuyekî ku di nav UN de ango Neteweyên Yekgirtî de jî wergirtiye. Ger tu zêdetir zelal bikê ji me re vê statuyê. Baş, silav û rêz, zor spas bo vê delîvê. Û silav bo mêvanê we jî kak Hisên. Helbet Êzîdîş Foundation yan Saziya Êzîdiyan li Holanda 2013 de çêbû û ji 2013 û vir de me kar kir li ser gelek milefa. Piştî 2000 û yanî sê Ağustos 2014 cînosayd çêbû li dijî Êzîdiyan li Şingalê. Li wê derê me cara yekê li heştî heşt 2014 li beramberî Parlamenê Ewropî me Li wê derê muzahirekê de hazir bûyn û me gelek hevalê xwe li wê der dîtin Belçîkî, Hollandî, xelkê dî em gel wan axivîn çawa em bikarîn di vî kêzî de li ser astê navneteweyî kar bikeyn. Lewma grûpekî baş, lobiyekî baş em gelek kar dikeyn. Çendîn cara me beşdarî di United Nation de Meclis Hiqûq Însan de me beşdarî kiriye, Minority Forum de me beşdarî kiriye, me şahid birîne United Nation wek Êzîdîş Foundation gelek hevalê me heyên şiwaneyê gelek yanî me ve teebîn şiwane yan Fêrmon xebîrekî qanûnî ye li mehkema Rwanda kar kirî, Kjell Anderson profesorekî Kenedî ye me re kar diket. Ew grûpa jî me hewl da me bîne Kurdistanê wek çend profesor bûn kombenda ya zanayê dinyayê ku Li ser cînosaydê kar dikin. Me pênc ji wan kesa înan û Kek Hisên Qasim Hesûn jî rêya wî re jî helbet me înan Erbîlê çend roja li Erbîl bûn. Kek Xêrî Bozanî pêşwaziyeke baş lê kir û rêk bû me xwişka me hatîne Dihokê li gel Kek Hisên jî em çûyîne Mesrehê Celî me çûyîne Şingal û raporeke meydanî jî hate çêkirin. Piştîngî wan bi xwe jî ew rapor pêşkêşî United Nation kir ku gereke ev bite bite cînosayd. Her Êzîdîş Foundation xoşbextane ez niho radigihînim niho sîfeta îstîşarî standil United Nation ew bû ku bû cihê baweriya Umam Mutehîde dikarîn hemû rûniştinêt û heykelêt Umam Mutehîde yani çîl Cinêv, çîl Vienna, çî New York Em tê de beşdar bîn û rastewxo kursiyekî sabit yan kursiyek bo Êzdiya hebit dê helbet em ser ne bes kêzê Êzdiya şol dikeyn, kêzê dijî li gel me ne wekî ew qiraletê derkeftîn dibêjin cînosayê dijî Tirkmanê Şîa û Tirk û şebekê Şîa û Kakaya û Êzdiya û Xiristiyana çêbûyî lewma em pêk re li gel wan jî şol dikeyn. Heta niho wek Êzidî Baş e ev yek çi derfetê dê we kek Heso ev Statuya ku we wergirtî çi derfetê didê we ku hûn di wan civînan de ev trajediya ku Kurdên me yê Êzdî jiyane û pênasekirina wê weke jenosaydê çi derfetê didê we ku hûn bikaribin xwe bînin ziman di wan civînan de? Helbet em dikarin bîne dengekî rastewxwe cihê baweriyê ku em dîrekt bêy filter bêy dewlet di hemû civînê United Nation de gelek lijneyet wan tên teyn saziyê cuda cudayê teyn em dikarin tê de hazir bîn xwe îfade keyn belge û dokument xwe dîrekt pêşkêşî wan bikin û ser hemû nîqaşa rapora deyn nîqaşat bêne kirin konferansa li wê derxîn Em dikarîn wekî praysekê yanî prayseke enternasyonal çêkeyn, formekê li wê der ava keyn li gel ewan rêkxirawê diyên navnetewî. Heta niho 16 rêkxiraw me hevbendiyeka li gel wan çêkirî. Dewletê cuda cuda ne, nêzîkî neh dewleta ne. Ew em pêk ve dikarîn formekê li wê der çêkeyn. Ew form dikarit Bi tir kar ket li ser pêşvebirina doza Êzdiyan bi taybet bo nasandina cînosaydê. Ez bawer dikim dergehekî nû e teyva neh de em ê cara êkê ye ku em vê statuyê bi kar bînin çengu 24î heyva heft de li New York dengdan ser hate kirin ser Êzidî Foundation yan saziya Êzdiyan hol de xoşbextane hîç dewletek jî Ne dijî wê çendê bû. Niho em cihê baweriya 193 dewletayê dikarîn gel nûnerê wan rûnên li New York, li Vienna, li Cinêv û em dikarîn jî side event yanî konferansa çêkin wê der em dikarîn li gel dewlete rastexwe mew'ida çêkin gel wan rûnên dikarîn rapora binivîsîn û rapora bi deng jî peyva jî deng jî bideyn yanî pêşkêş dikeyn ev hemû wê digehînet ku Her di wê çerçeveyê de dixwazim bipirsim kek Heso her di wê çerçeveyê de dixwazim bipirsim qasî zanyariyê me çendîn pirtûkên wekî belgeyê ku we amade kirî hene gelo ev belge hûn radestî van dewletan van saziyên Platformên navneteweyî dikin û nêzîkahiya beramberî van belgeyên ku hûn pêşkeş dikin çawa dibe? Helbet heta no me şeş kitêb wê çêkîn eve çar ji wan li ber destên min in helbet ser çawa zarok di çawa zaroka yanî tecnîda zarota ka tê kirin DAIŞ çawa zarok êzdiya bi kar înan zaroka windabûyî dozexa yanî DAIŞ cehîm dewlê îslamiya û wê derdema ew belgeyê pêşkêş kirin. Kitêba me ewilî Firman el Exîr yan fermana dawiyê xirabeke navneteweyî pêşkêş kir û heta qebûlkirin wek belge li United Nation 2016 de hingî me ev statu wernegirtbû me tirêya xelkekî dî pêşkêş kir. Ev ev dokument kin çî me kom kiribin çî tirêya rêk yan ev komîtê dî li Kurdistanê çî tirêya helbet bi tir Îtîmada me em bi tir yanî îtîmadê der nivîsingeha rizgarkirina revendiyên Êzdî li Duhokê û Rêveberiya Karûbarên Êzdî li li Hikûmeta Herêma Kurdistanê ke Kirîbozanê û hevalgel de bi rastî jî piştevaniyeke mezin ke taybet jî girêdayî mekteba Kek Nêçîrvan Barzanî ne piştevanî li vê prosekê hemû yanî bo bo hindê ku ew îhsaiyat yanî ew amarêt wê nivîsîngehê jî rêya wan re û rêya me re jî hatine cihê baweriyê ku niho îtîmat hatine kirin ew îhsaiyatê li nivîsîngeha revendiya Êzdî rizgarkirina revendiyên Êzdî li Duhokê hatine îtîmandin li Umam Muttehîde ew reqemê ew dibêjin cihê baweriya wan in jî. Belê spas kek Heso em dê vegerin ez derbasî ba kek Hus Belê ez derbasî ba kek Hesên dibim em ê dîse vegerin. Kek Hesên wekî proseyek fermî Ger Iraq, ger hikûmeta navendî ya Bexdayê navneteweyî bûna pirsa jenosayda Şingalê ve mijûl bûbane, ew anîbane platformên navneteweyî, civînên neteweyî yekgirtî, Encûmena Asayîşa Navneteweyî, dê efekta wê, encama wê çawa bûya û Iraq ji bo çi xwe dûr dixe di wê babetê de ger dîtina te bigirim. Gelek spas bi rastî heke em berê xwe bidinê mesela Iraq boçî rêgir e bo nasandina cînosaydê an jî rêxrawê di navdewletî an dadgehê di navdewletî an komîtê di lêkolînê di navdewletî bên kar bikin ser vî ewî du sê mulahada heyne. Berî niho Iraqê tecribeke geleke nêgetîf hebû li gel United Nation, Netewî Yekgirtûekan sebaret be made Fesl Sabi eva dibêje Tehdîd el Emn we Silm Dewliyeyn û te dî tewîdatê Kuwêtê ew wê biryarê jî ferz kir ser Iraqê tewîdata bide Kuwêtê. Ev vê mefhûmî te'dil siyada Iraqê dikir mefhûmê siyasiyêt Iraqê. Vêce navên gelek tedexula Umma Mutehîde, Neteweyê Yekgirtûekan û rêxrawê navdewletî tedexulê mefhûmê siyada a Iraqî bikin. Sebeb yek, sebeba duê Ma hinek îşaret heyne û lêkolîn heyne dibêjin hindek qiyadî û siyasî di Iraqê îhtîmala dayinûstandinekê li wê fetrê li gel DAIŞ hebûn û tewati û tewerrit li gel DAIŞ hebin. Ev jî sebeba ev jî sebeba didwê ye. Sebeba sê jî em hemû zanin hikûmet hikûmetê di Iraqê piştî 2003 Mixabin hikûmatê bi tire taîfî bûn, di mezhebî bûn. Ew jî te'del kir inhu kêzekî weke kêzê êzidiya û mesîhiya û birayê me yê şebeka û kakayiya û yê dîtir bêne nasandin ser astekî navdewletî ewan ewan nediviya. Bes her wiha jî ez min du du mulahedê dî jî heyne birayê berêz. Mujtemeyê ê duwelî ser astê na dewletî gelek kar kiriye li ser vê cînosayda Êzidiya û gelek raport pêşkêş kirîne û gelek ku tîmê lêkolînê hatîne Kurdistanê û çûyne Şingalê weke kek Heso gotî çûyne ser gorê bi kom. û raportê xwe pêşkêş kirîne û hemû kal netîce netîca xwe lêkolîna xwe de jî gotiye eno ev ta ev ev tawanê hatîne encamdan dijî Êzidiya ev cînosayda û gereka mîkanîzmeke navdewletî li ser kar bike û li ser biryarê bide lê mixabin. Nehate tercemekirin ser waqi' el-ard, ser erdê. Weke min gotiye birayê xwe Neteweyê Girtûwekan û Mujtemeyê Duwelî karîn hindek aliyat hebûn, options hebûn kar bînin niho bo komkirina belga û bo dadgehkirinê. Çengo heke me bivê em bêjin Ev cînosayda dumahiyê û careke dî cînosayd nayê, gereke em bi rengekî durist li ser vê cînosaydê kar bikin, sebeba vê cînosaydê çi bû û netîca vê cînosaydê çi bû, em çawa edaletê jî tehqîq bikin, em çawa tawanbara jî teqdîmî dadgehê bikin û qurbanî bibînin inhu bahweriya wan bi nîzamê qezaî tê û bahweriya wan bi nîzamê tehqîq el edale tê. Heta bikaribê careke dî vegeriyê ser mala xwe. Di vê çerçevê de kek Husên ger ez te bipirsim, di vê çerçevê de niha tîma United Nation, tîma Neteweyên Yekgirtî hate Şingalê, di vekirina gorên bi kom de bi xwe amade bû, bi merasîmekî mezin hate wê derê. Ew tîm karekî wêna komkirina belgeyan e, Pêwendiyê wê li gel sazî û dezgehên wekî we jî hene. Gelo wekî encam ev yek dikarê ber bi dadgehbûneke navneteweyî ve biçe û ger ber bi dadgehbûneke navneteweyî ve biçe, li gora bahweriya we ew dadgeha navneteweyî dê li ser xaka Iraqê, li ser xaka Herêma Kurdistanê, Şengalê yan jî li derveyî Iraq û Kurdistanê? Gelek spas. Bi rastî pirsyareke geleke giring e û li cihê xwe de bibora. Ev mekanîzma Encûmenê Asayîşê Neteweyê Yekgirtûekan encam dayî bi serperiştiya cenabê Kerîm Kerîm Xan. Îxtisasatê di wê jî harîkariya hikûmeta Iraqê bike bo komkirina belga ser astekî berz î navdewletî heseb el-meayîr el-duwelîye û bo harîkariya sulta el-qedaî bike bo dadgehkirina tawanbara. Me niho du qonax heyne. Qonaxa berî komkirina belga ye, ez karim bêjme birayê xwe, ez karim bêjme Li vê dirêjî ez bêjme êz birayê xwe yê êzidî û yê mesîhî eva ca yekemîn car e aliyeteke duwelî mekanîzmeke navdewletî têt bi ser astekî bilindî navdewletî meayîrê duwelî belge têne komkirin û û têne tewsîxkirin û dokomêntkirin. Em karin van dokomênta û van delîla û van belga êd hatîne komkirin ji qibelê tîmê Neteweyê Yekgirtûekan Ka bi kar bînin li çil dadgeheke mehelî bê, çil dadgeheke navdewletî bê, çi me gelek mekanîzmî dadgehê di navdewletî heyne. Ev qonaxe ye durist e. Heta vekirina kom gorê dibe kom li ser astê navdewletî ye û heseb el-meayîr el-duwelî ye û îtiraf tê bê wê pê ête kirin çengû xebîrê duwelî li ser kar dikin û îltîzamê îltîzamê Rule of Law, Qewaid el-Qanûnî dikin wextê tête komkirin. Belam pirsyara cenabê te beşê diduwê qonaxa qonaxa aya em ê çi bi van belga kin, em ê van belga û delîla û dokomenta em ê teqdîmî kê dadgehê kin, aya ev şeklê rengê vê dadgehê diyar kiriye el ixtisasatê di vê lijna vê vê lijna lêkolîneya Kerîm Es'ed Xan ya Neteweyê Girtûekan bi rastî tê de nivîsiye. Dibêjine terms of reference îtar û ixtisasê vî ferîqî. Tê de gelek terkîz li ser siyada Iraqê kiriye û tiştek bê hikûmeta Iraqê neyte kirin. Ya dî jî dibêje harîkariya sulta el-qedaiya Iraqê bike bo dadgehkirina vî kêzî. Me du sê mulaheze heyne birayê berêz. Em hemû zanin, em hemû zanin yanî heke to dadgehekê li Iraqê çêbikî û dadwerê di Iraqê bin û dawekarê di giştiyê di Iraqê bin rêz û îhtiram min ji van re heye bes evan xibra el kêzê cînosayîdê û tawanên nêvdewletî û dadgehkirina van nîne çengû li ser kar nekirîne û çengû li kîtab qanûn el uqûbat de ev made nîn û li destûrê Iraqê de ev nîne. Vê lazim e Bêne tedrîbkirin ser astê ser meayîrê duwelî heta bikaribin kar Belê kek Husên divê em ber bi dawî ve biçin. Mekanîzmeke navdewletî eva gelek giring e ez bêjim gelek giring e ez vê bêjim mekanîzmeke navdewletî nikarê belga teslîmî dadgehekê bike. Nikare belga teslîmî dadgehekê bike heke ew dadgeh uqûbet el-îdam tê de hebe an ew dadgeha proseyê wê ney ney adil bê û ev her do tişta bi rastî gelek zehmet e tu peyda bikî li Iraqê. Kak Kerîm Xanê diviya dadgehekê li Kurdistanê veka, rûniştineke wî û ez jî hazir bûm li gel hendek wezîrê di hikûmeta Kurdistanê li gel Kak Nêçîrvan em saetekê bi tir li gel rûniştin û di sê careka em li gel Kak Kerîm Ehmed Xan rûniştin li ser duristkirina dadgehekê li Kurdistanê lê ev mewdûekî taybet e weqt jê re divê Kak ez karim careke dî li xizmeta birayê xwe de bim ku Gelekî bo çî heta niha spas dadgehek nehatiye duristkirin birêz bi rêya vê Husên tîmê Qasim navdewletî. Hesûn û birêz Heso Hormî ku ji stûdyoya me Duhokê hûn li gel me. Temaşevanên hêja vî awayî em hatin dawiya bernameya Rojeva îro heta bernameyek din a Rojev her şad.